فەلاکەتا مەزن مەتا 24 چاخی هون تشتê مەکرۆح ئێگۆ خەراکردنê tînê çawa got Daniel pêxember got li cihê pîroz rawestayî bimînin bila yê got dixwînê fêm bike hingî yên got di cihistanê de ne bila birevin ciyan yê got ser banî bê bila neyê xwarê û tiştekî ji hundir û hil nedê û yê got li nav zeviya bê jî bila venegerê û ebayê xwe hildê lê wey li wan ên got wan rojan de bizar ne û dimejînin bi wa bikin got reva wan nekeve zivistanê an roja şemî ye çimkî hingî tengahiya wisa mezin wê çêbê hoşdestpêka dinyayê ve tiştekî wiha çênebûye û tu caran çênabêjî eger ew roj nehatane kurtkirin tu kes xilas nedibû lê ji bo xatirê yên bijartî ew roj wê bên kurtkirin hingî eger yek ji we re bêje vaya Mesîh li vir e an jî waya ew li wir e bawer nekin çimkî Mesîhên derewîn û pêxemberên derewîn wê derkevin wê nîşan û karên mezin çêkin wisa got eger bibe ew ê bijartiyan jî bixapînin vaya min ji pêşî ve ev ji we re got îcar eger yek ji we re bêje vaya Mesîh li çolê ye dernekevin derve an bêje vaya li oda hundirûn bawer nekin çawa got birûsk ji rojhilat tavê jê û heta rojava ronahî dike hatina kurê mirov wê wî awayî bê kelaş li ku derê bê teyrên kelaşan jî wê li wê derê bicivin pirtûka pîroz hîncî silav û rêz xweş û daîn hêjin